Hemûa li Ewropa qewmiya xwe kurdî daniya û dibêjin zimanê min êzidkî ye. Wow! Çi keyfa te ye? Like û follow û min dest pê bikin. Yek ji mezintirîn kartêkirinên guherînên demografî guherîna ziman yan têkelkirina peyvên biyanî li nav zimanê dayikê de. Bi dirêjahiya mêjûyê miletê me gelek cara war hêlan û li warekî dî qonax girtin. Lewma îro roj zimanê tirkî û erebî û farisî û belkî bi tir jî peyda dibe di nav zimanê me de. Zimanê kurdî ji çend zaravan pêk tê, kurmancî, soranî, xoran û her zaravekî ji van jî gelek zarava bi xwe ve girê dide. Ji ber gelek rexne hatine girtin li ser zaravê min. Min fer dît bidme ronkirin û zanîn zimanê şingalî çi ye. Zimanê şingalî kurdiya bakur e û zarav jî kurmancî ye. Heke bixwazî bi tir mijare li ser vî babetî vekî û li rastiya bigerî, rûpelên dîrokê hemû li ber te divekirîne. Bikaranîna çend peyvên erebî ne şingalî ye. Ziman nasname ye. Ne ser bilindiye îro tu zimanê xwe bide paş û li dû şopa zimanekî dî xwe winda bikî. Gelek nemûne hene em bidine rûnkirin. Yek ji wan, ez hineka dibînim li malên xwe de bi kurmancî napeyivin. Wisa bi zarok xwe dikin ku bi wan re bielimin elmanî û emrê zarok deh sal in û çar peyvî di kurmancî nizanî. Û hinekî dî hene weke me gotî, zimanê xwe didine paş û li dû şopa zimanekî dî xwe winda dikin. Nemûneke dî, ez ê li Dienstag çima einkaufen. Baş e çima ne ez ê li roja sêşemê çim tişta kirim. Û nemûneke dî jî li ser zimanê Şingalî. Berî hemûkê weke min ê regê min re peyve daziştefîn bikim terka van nakokî û makokiya bidin cekê suala xwe ji min bike û bi Şingalî xatira Xwedê weke ê Rûdaw suala xwe ji min bike bi zimanê min. Ha wisa bîje min rehme li bavê te. Heçî însanê îhtîmam bi şe'nê Iraqê ameten kir wê Şingal xaseten. Zanê muamereke mezin e ser Şingal e. Şingal wextêka gelek qewet, ehzab, milîşiyat, cîhatêt îrhabî muttefiq bûn Êzîdiya ji vê cografiyê dirêxin 2014. Muxetetiş ji ji 2004 de bediî û zehaya mezin bûn. Lêen Şingal bûye mewqiekî îstratîcî ji sîraatê duwelî îqlîmî mehellî re. Xuta Elîf a Daiş feşilî nisbeten ma. Hemûa li Ewropa qewmiya xwe kurdî daniya û dibêjin zimanê min êzidkî ye. Wow! Bi kurmancî bipeyivin, bi kurmancî hizir bikin, bi kurmancî ji hev hez bikin. Silav.